yani bejim belgor hun qaide û ewa ew ê xwe hildibjartin bêjin rektörê xwe. Piştî darba 1908 ew bû yani bêjin ev rakirin êdî bêjin bi atama hatin tayin kirin. Lê piştî 1990 ew bû dîsa vegeriyan ser usûla berê yani bêjin dezgeha perwerde ya bilind ew dikir. Lê piştî 2016 ku êdî o hal hat ev qaide û xural tev guherê û her yekê êdî çawa xwestin wisa kirin. Li vir jî yani dîsa heta ji wan dahat ji wê mektebê yani bêjin di nav profesör û personalê wê mektebê yekê hildibjartin. Lê li vir hem yekî ku ne li wê unîversiteyê kar dike û heman wextî de di demekê di partiya yani di AK Partiye de aktif kar kiriye hilbijartin. Ji ber wî ne tenê xwendevan her wiha hemû mamosteyên unîversitê jî vê yekê protesto kirin û nexwestin qebûl bikin. Yani ev bûyer bûye wayê ew bû. Lê yani bên di dema me re dibe dîktatör wiha ye hêdî meriv dixwaze ser her tiştî meriv biryarê bide û hemû van tişta jî ji bo çêyiya welat meriv bi nav dike. Erdogan jî ketiye rewşekî wiha yani ev rewşî wek rewşa hemî dîktatora ye. Yani êdî ev vî camerê ne bi hilbijartin ne bi rêyên demokratîk bi to awayî wê neçe. Tenê rêyek heye ku bi zorê here. Mixabin muxalefet jî nehatune ye. Muxalefeta heyî jî bêjin muxalefetekî ku bêjin ji hemû bêjin ew ê demokratîk ew qaide û xuralên demokratîk û di zikê wan da di rihê wan da rûne neştiye muxalefetekî wiha ye û ev jî kerî Erdogan tê û jêra wext yani rastî roja ku Biden bû serokê Amerîka hema di wê rojê de hevde kararname însettir, beyanname însettir. Ev di nava wan de çar peyam gelek girîngin, pir girîngin ya herî girîng jî wekek hûn dizanin dinyaya me şekilekî global pir germ dibe. Li gorî vê germayiyê hinek pêşxwe wê tofan derê dinya Trump ji şertên Parîsê vekişiya bû. Diyara wî herî girîng kapêmişî. Dîsa Amerîka daxil wekek hûn dizanin dîsa Trump ji teşkîlata tenduristiyê ya dinyayê vekişiya bû. Dîsa daxil bû. û li hemberî penaperên Amerîkaya Latînî Trump gerek biryastan dibûn ewana xera kir û ya jî herî girîng dîsa Trump re seyaheta devletên Müslüman hatibû sînorkirin û her wiha ev jî kolê rakirin. Peymana Afganistanê Talibanan re ew jî anî rojevê. Belê nava van de ya herî girîng û dîsa daxilbûna peymana şartên Parîsê. Ev ne tiştekî heneke bela ku burjuvaziyên hemû dinyayê hemberî vî tiştî dertê. Çima li hemberî vî tiştî dertê? Wekek dizanin sanayiya kevn, sanayiya mekanîk e, ilmê nefton tê û
همو بالنفط والبنزينة اتباك وأف باك وحرتن أف جبو دنياي جي وكا جعالي سرمایه و قیامتك براستي جي از نل بنداوي بمكو و دم الدست بيدن بايدن و رابع بقربه شرطين بواليسي اما انجامي به probabile و konjektüra dünyaya jî ez bim ev hewldan ev cî girtin ve bu de tiştekî hêrî girîng ew e ez ê disê hevoka bêjim û godina xwe ketim weke ku hûn dizanin ev 10 sal e dinya ji alî siyaseteke popüler hatibû raperxandin yani li Amerîkayê dîktatörek hebû ji xwe Rûsyayê Putin dîktatörek hebû û ji xwe Çîn jî devleteke dîktatör yani konjektür ji alî van hatibû asêkirin îro Amerika ji wê vekişiya ev tê mana çi mane wê êdî hêdî hilma dinyayê hilma demokrasiyê یا راستی بری ویژی چند پرتیکا سرجنال افغانستانی و افغانستانیه و بسلره یعنی اکو هری زیادتی فروتن و افغانجی هاتنه بونه فیلم و به میلیونان انسان تماشا کرده بیگمانه کو او فیلم جی فیلما کچن کوبانی جی و پوپولار به ve gelek insan yani gelek insana ve vere temaşa kirin o begumane ku der hakka keçin Kurda ya Likubane ya keçin Kurdan şervan beguman ve uveneyeke himayeke ku de seri Avrupiyan da seri Rojavayiyan da çeke begumane bandoraki mezin ve çeke işte nusa çedibin bu begumane jî piştî viya jî Hollywood dibin tesîr avan serkeftina ve evkada filmin wekî din wekî wî ew bikin. Ez dixwazim çend tiştên din derheqa viya de bêjim. Pêşî ew gayle Limon ne tenê rojname e nivîskar e gayle Limon ajanê yani karmendê istihbarata evke Amerika'ya dervaya yani de siyaseta dervaya ya wezareta dervaya evkeda ya Amerika'da kar kiriye u bivê karê xwe yani diçe bi karê xwe diçe li tevî viyajî hassasiyetê wî ser şiddet û zulma li ser jinan heye û ew babeta wî ye li ser wa babeta jî em bêjin dinivîsine û baş jî dinivîsine ew noxteya têbiniya ku te xwend weka temaya sereke ya Pirtûkê ez dikarim ji şiroveyekê bikim min gumana min heye êdî hin Kurdên din jî evka xwe gumana xwe ew kirin anî ziman ji ber ku em zanin yani em zanin Ewropê kesên din ya me çawa zanîna ser me çawa çê dikin bêgumane ku ji wir çawa ku Kurd dixwazin çawa rastiya Kurda ye bêgumane ku Pirtûkek Kusanî ye bêgumane ku filmekî wisa jî vê dernek ne bi dilê me be ve gelek aliyê me jî wê bere rexne kirin ez rexneya pêşîn ji niha ji ew têbiniya ku te xwand ez vê bikim keçên Kobanî keçên Kurdayê ku şer dikin ku bi qehremanî dijî Daişê şer kirin ew ne ji ber ku zilim dîtî bûn di mala xwe de ji bavê xwe ya ji mêrê xwe ya ji kesên xwe şîddet dîtî bûn dijî vê şîddeta zilaman rabûn çek kirtin û viya ev kirin yani motivasyona keçên Kurda ji wir dest pê nedike keçikên kîjan keçikên Kurda tabii kurgu bi Türkî dibêne keçikên Kurda kîjan keçikên Kurdayê ku beşdarê ew kê bûne şervanên
یه پجه دا باکور دا باشور دا او کدا اون بپیون او همو دبیجن از جبو آخا جبو عرض آخا جبو ولاتی خواه کردستان شردکم جبو ملت آخا شردکم او ولاتی منه باجار منه از جبو ویا شردکم یعنی هم فرماسیون اوی ایدئولوژیک یا نتوه پروری یا کرد هیا هم جب دوی پروسس دا بیگومان ایدئولوژیک زانین اوی یا ناسنامه اوی جنه و دوی اوجی آزاد به لوراجی خواه وکاو دی بینه وکا ظلامه اوجی دبیجه چه بنده میره بم از جی شردکم یعنی او ناسنامه کیوانی اوسا سر بلنده از باور دکم که او آلی فنومنا او که فنومن ام بیجن فنومنا سوسیولوژیک یا کچین کردال روجاوا دوان او کادا نای زمان نای او کرن او روجا کو کچکن کردا یا کوبانه کتن مدیا یا روجاوای قالك او شو نرازي بون جاليه تركان وعربان دهات نشاندان حتى جاليه فلسطينيان نشاندان فلسطيني قوتن يا كيتشكن شربان اما بري 6 ساله هي تشما حيانها اوروبي بيا نكرن بروبلم او دچن كيتشكن خاشيك او دكن ما شرباني بخاشيك بونه كيتشكن خاشيك لروجاوا او دكن دبيجن انجيلا جوليا كردي ياندان تزانه ام هرگاو دبيجن كو ام بن تيمانتوي دال كردي دست بكن ام هرگاو وسا دبيجن ایجا براستی و جارجی دال کرد براستی جی نشان دا کو تیمانتویه جبر کو پیشنیارین کو هاتبون تو کس ندخواستن اف پیشنیار ورن قبول کرن برتکک ریاکسیونک پر مزن هات نشاندان جبو گوهرتنا ناو و لوگویا دال کرده کک میرزا از دخوازم تسپیک ده بلکه هنک تماشوانین من نظام بن سنوک فخری دال کرده برز رمضان قزل پرجاران بحث کریه چروک دال کرده بحث کریه ناو و سمبولا دال کرده شکوته براستی هن کردن مین متوازی لحرما دالارنا کو لسویده لنیوه سویده کردن لورد سالا 2004 ده تیمکی آوا کرنه کو ناوه ویجی نیویج ناوه هرمه گرتنه و کرد پیوه کرنه دال کرد ناو جورته ناوه هرمه ته یعنی کردن دالار ایجا لوگویی جی براستی نه پروفیسیونل به جی باوا کی امکان خو علای کردستان دانینه کو کردستان تمثیل بکه علا کردستان و د سمبولن و هرمه لخستنه کو بجن کو ام لوی هرمه ل ام کردستانی نه دوی هاوی لوگو یک چیکنه براستی دوان سال 2004 حیا سال 2007 دال کرد براستی بی امکان خوی کم سرکرتنه کی پرمزن به دست خستن کو جهان مینا کی نوسا کاربو تنبه یعنی از بخار ل راست نهات براستی د 13 ساله ده هاتن لیگا هری بلند یا سویده کو جربیجن آلسvenska اجازه دال کرد هات آلسvenska دخستن کل هرما کلینه کرد هندک بون ل سرکرتی بون دخواستن باجار بگوهرن ایجا مخابن دوی دمه ده باجار گوهرتن حتی 2 ساله ده 2 باجارا گوهرتن و پاندمی هات کتن کریزه کی پرمزن براستی جبر باجار گوهرتنی کتن کریزه کی مخابن سالک ده آلسvenska دمال و کتن لیگا سوپرتانه ای سال دیسا کتن کریزه جبر پاندمیه ایجا بوه نقاشين اوكي دركتن يعني قلتن برا مادام كي باجار جوهرتنا او كنا هنك نقاش دناف آلي قرارة دركتبو كو ناو ورق جوهرتن لوغو ورق جوهرتن ازي قافك دن ورم سروي ايجا نقاشين وصا دركتبون بشتي كو ايسال جو سوبرتاني كتن ليگك دن ریوبریا نو نچرما کنگره خواه واکرم مهاد 12 سی مهده
rêveberiek nû hat serdal kurdê îcraata wanê ewil jî bi rastî pêşniyara wan ev bû ku dixwazin bêjin dixwazin navê dal kurdê biguherînin û logoya wî biguherînin. Tamî dema belavoka xwe bela kirin, reaksiyonên pir mezin hatin nîşandan ji alî gelê Kurd çi li diaspora bin çi li Kurdistanê bin. Niha li gor daxuyaniya wan meriv fehm dike ku çima dixwazin nav biguherin û çima dixwazin logoyê biguherin. War diyar dibe ku vekirî nabêjin, war diyar dibe ku dibêjin ku heger navê Kurd pê vebe an jî nizanim alaya Kurdistanê li ser logoya wî hebe dikare sponsor pêde nebin nizanim alî aborî de têkevin tengasiyê vana nîqaş dikin, vana seden nîşan didin. Yani em dizanin yani perê ku ji futbolê tê ji sponsora û ji saziya weşanê û ji temaşevanan û ji endaman pere tê. Ev ya ne pir ew ke yani qesda wan sponsor kîne meriv nizane yani evana eşkere nekirine. Îja ez dixwazim bêjim ku madem ku meriv kare wisa bifikre dixwazin nav biguherin dibêjin ku işte me bajar guhertiye em navê wî biguherin. Yani êdî dal nehewceye pê vebe nizam çi be. Çima hûn navê Kurd jê radikin yani sebenek çi ye yani. Yani we eger bi qenata min navê wî bikirana misal navek din ku hemû Kurdên cîhanê temsîl dike çi Kurdistanê çi derve bi meriv bêje kare Euro Kurd bûna, Volt Kurd bûna, Svea Kurd bûna, Euro Kurd ve Kurdên Ewropa yan jî Volt Kurd Kurdên cîhanê yan jî Svea Kurd ve Kurdên li Swêdê belkî ew qas reaksiyon zêde nehatane nîşandan. Mesela logoyê jî çima alaya Kurdistanê de dixwe. Ez bixwe bi rastî ez jî ne profesyonelim lê ez jî carna logoya çê dikim, sembolên wisa çê dikim, ez amatörî kar dikim lê biroyên ku logo amade dikin ez wan pir xweş dişopînim, elwan mêze dikim ku logo çawa tê amade kirin. Rast e belkî logoyên dal Kurdê hinek amatörün yani li ser alaya Kurdistanê dihep sembolên dalê danîne lê nayê meعنê ku gere ala Kurdistanê tê tinebe. Em li tîmên cîhanê mêzekin wek Barcelona. Di mêzekî çend sembol tê hene ku yek jî alaya Katalonyayê. Li a Bilbao mêze ku di mêzekî ku rengên alaya Bilbao tê hene. Di logoya Milan mêze bikî alaya bajarê Milanê tê heye. Îja hinek tîm jî hene ku bajarê xwe temsîl dikin bi rengê xwe, remzê xwe, sîmbolên xwe bajarê xwe temsîl dikin. Wek mîna pir em giş dizanin wek Diyarbekir. Rengê kesk û sor e herkes dizane ku Diyarbekir bi zebeştê naskirin bi rengî wî kir. Îja eger ev pêşniyarên ku wan anîne wek biratî tu îfade nake. Ne Kurdên cîhanê ne Ewropa, ne Swêdê, ne Kurdistanê biratî tu carî vî navê Kurda temsîl nake yani. Em bêjin ku mesela li gor qenata min Lîga Kurdistanê heye, em bêjin li herêma Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê. Tîmek heye navî Botanê, yek Şirnaxa, yek Farkîne, yek nizanim çi ye. Dikaribû tîmek jî hebûne navî biratî bûna. Yani li wê herêmê çêbiye navî wî kine biratî, temam. Dema tîmekî li Ewropayê û cîhanê Kurdên ji Japonya bigire heme Amerîka, ji Arjentîn bigire heya Rusya alîgirên wî hene dibe ku di navê vê tîmê de ew hebûna wan gişa temsîl bikirane yani. Vî havî gere temsîl bikirana. Îja di logoya wan de em bêjin mesela ala Kurdistanê derxistine serê nizam çi ye yani serê seriyekê an beranekî ye. Ez zanim di hinek tîma de di logoya wan de resmî heywana hene, servê heywana hene. Ew jî hêza wî tîmê dixwaze nîşan bide ku wek mînak ez bêjim tîma basketbolê ya NBA
یا شیکاگو بولز مثلا داوان دجی لوگویوان سری حیوانکی یه لو ماجی بمن وان پر شاش کریه یعنی بوی پیشنهاد اخوه نل بنده بونکو و اوقاس ریاکسیون به آدم شده ایجا لگور داخویانی اوانی کو او کامپانیا تو زانی چه بدلی منه ناوی وی بدلی منه یعنی هون باسا کرد ترکیه دیکن یعنی هون باسا نه باسا کردن یه کردستان باکور دیکن نه یعنی از او صفیم دیکن جبر که زمان اگر هم جه ترکا تشتک دخوازن گرکی هم جبو وان کردان بخوازن که لترکیه دمینن یعنی دروای کردستان باکور دمینن از آها فهم دیکن لی جه کرده کردستان را هم گرکی جه ترکا نخوازن هم گرکی جه خواب بخوازن یعنی جه دیو باوی خواب بخوازن جه پیرکی خواب بخوازن جه خانمین خواب بخوازن که بزار خارا به کرمانجی بپیون نه یعنی لمن عجبته هو کرده که دروای کردستانه وقتی دبیجن کسی گره که فیری زمان کردی به تنه بیانی سری مرا درباز دبه یعنی نابه که کردک فیری کردی ببه یعنی هم آفین دکن بالوه به سالان 1001 بهانه هات نچکرن دولت یعنی پولیتیکا آسیمیلاسیون درباز دبه و درباز که نزانم چه مکتب کردی توننه جبوه ام کردی نزانن نه مثلا از نمونه خود تنه بیجم جمارا کردن ارمنستان 100 جاری جمارا کردن کردستان کمتره کردن ما اگر کردیوان خوش بو پرانی او کرد بون که گنده کردا دمان از بخوا گنده کردا جی نمامه از لپایتخت بومش دیا خواه لپایتخت مزم بومه یعنی هنک جی بهانه دگرن ده بیجن گره که ام ترکی باش بزنو بین که باش دمی ده بکار بین بکبنه زانینگه ها یان بکبنه کارکی یان اومه لما ام ترکی ده بیون یعنی اف تشت بامه تونه بون نه اگر آلترناتیف زمان کردی باوه زمان ترکیه آلترناتیف بامه دو هوا آلترناتیف یک ارمنی یک روسی تو مکتب و اونیورسیتت تو گره که هر دو زمانه جیوه که هف بزن بید آنها از فقیر خود لواره کی بومه دور بره ما جینان ما همو ارمنی بون حواله من همو روس و ارمنی بون مکتب اونیورسیتت همو روس بون تن مال کرد بود مال تن تیر دکه زانی کمری او تلویزیون کردی جیتونه بون که بهانه بگرن و درس زمان کردی جی نه آلی کاریا من ندکر که هم کردیا خوش بکن شخوا او درس زمان کردی تنه لگنده دهاتن در باز کردن لگنده کردا جبر که سرهف دجین کمپاکت شخوا وانا کردی زانه و نه حوجه بو کردی فیری لمکتب آداجی فیری آخافتنا کردی نکن فیری خواندن و نویساندن کردی کن وقت من بریجی گود بو لما جي حتى وان بهانه سریا خود درخن یعنی دولت آسیمیلت که نظام چید که یعنی مکتب کردی تونه نه بردویدن نه ام سه کس ورا او سیاست دهنده و مدا جهادیه بکارانی لی از زانم که گندی کک ممتاز یعنی حوالی وی نزی که توای چونه مکتبه و نهال کردستان دجی که ممتازی لسوید دجی او کردستان دجی بلکی کردی نزانه و که ممتاز زانه او چابو یعنی او جمالیه زانه او جمعه یعنی او شیر دیه که دربازی مدبه که جعاصل درباز دبه جکوکا ما درباز دبه یعنی انوان آستنگان اگر سریا خواب بکار بندرخن اما زورداریا دجمجی بکار بن سرخا هلینن یعنی او سیاست آسیمیلاسیون زیده از به نو باورم یعنی آسیمیلاسیون زیده یعنی آسیمیلابون راستره نه
آسیمیله کردن نه اوقات جی خودانه الگوركم مرف بنيرة مسألة كيش دخوازة يعني مسألة كو تركيا ببا انداما يكتيا أوروباي بوي معنى از باور ناكم دروجوا تو ولاتكي أوروباي ده ودي يكتيا أوروباي ده افتشتها يعني محتملا دروجوا يعني دستلدارة تركيا ده جي افتونه يعني کو به براستی یعنی کو بخوازه به اندام داوان ده جتونه لی یعنی گوتنه ده داخیانین خوده دیسکورشا کوته گوتی ده اصلا تشته وها تکرن پرتر هر کس دخوازه تاثیری لرای گشتی یا جواتا خویا هندور بکه دمینه آدن دمینه چه یعنی یا جالی که ده مثلا تنابران الشر يكون لتركيا هنا يكون جبر شر فيانا بمليون انسان هنا او جبويا كتيا اوروباي قالك مهمه يعني جبونا كوي كتلة تنابران لتركيا بين هشتن و نهلن جوي وردتر ورا يعني بلغارستان جي يونانستان جي نهاية هردو حدود هي كتيا اوروبا هنا جبونا نجي جنوي داري چیش دسته وان به تعویض جیته ده این مادی و این آلیکاری و این پروژه جبو پنابران بکن به معنی یعنی گازنا جی ترکیه بکن اما از باور ناکم بینن وین نقطه که اف پروژه تک بچه یعنی با آواکی دنابین آوان ده خراب به آدنه ولاتكي وكا ألمانيا يعني محتملا كو ترك لوي داري برن يك جوان ولاتا يكو أبوريا يعني أبوريا تركيا بدنيا رأيا هاري برتر بألمانيا رأيا يعني وكا قالك مهمة أويد ماشينن مثلا ناتو هي مثلا تشيكان هي يعني جالی اندامتی جالی خوشکرنا پیوندین که دواره آبوری ده دواره سیاسی ده دواره دیپلماسی ده یعنی راست کرن و نورمالیزه کرنک چه نبه یعنی نممکنه چه به چونکی حدوده که دستلاتا ترکیه درباس کریه يعني حدود قانوني حدود دبلوماسية همي حدود درباس بيه يعني ولي بيه مثلا يرو حكومة أوروبا ألمانيا جي سرميانداري خو بخوازن جي سرميانداري وان هولدينج وان ناچن لتركيا فابريكا چناك يعني ناچن سرمياني خو درو دريج لو ده شو قانون تنه يعني انسانك غوا قرارك ده قرار او تشت همي الوشه يعني اقوى باستقراريه يعني اقوى رش يعني كمرف بيشيا خو نابينه لما دوار التجارة دورو دريج ده عبوريه كاكو يعني هر دو طرف هر سه چهار طرف هفر بكن او تشت نممكنه چه ببه طبعا تركيا جي اردوغان جي تو اشارت نشان ناده کو يعني وفقر سر ام بيجن قاوا فيتنا خواهیس کرنا الگور قانون بیجی بجی کرن چه دواری آبوری دبه چه دواری سیاسی دبه چه دواری آزادیا به دموکراسیا دبه اما چه نه بن یکی اروپایی پیش ناره لی یعنی به هر آوایی اد بیجیم یعنی یکی اروپایی محاوله بکن کو یعنی پیوندی کوان نکو کاربن پنابرا راب گرن کاربن ام بیجن او سیاست آوراسیایی سیاست الگر روسیایی اوانا پیش دنچن مثلا اتفاق ناتوی بمشه لقال يكي لقى مثلا قبرصي وروجرات دريا سبي وليبيا نكذا قناغا يعني الشركي مزن لقى في تركيا دركذا چونكي ولات ناتو هنا افهمي يعني نلهف كرينو خرج لك هذا جي نكذا واري الشر تمد واري گفتگو اند ببینه به باوری من جویز تر ناچه امریکا جی
هەلبەت وێ نە سیاسەتە ئەمریکای وێ نەوەک یا دەورە ترامپە ینی دەورە ترامپ بەرژەوەندی ئەمریکانژی خستن خەتەرێ دوێ دەرەجێدا مەسەلا تێکیلی وی شخصی دەستلاتێرە بە ئەردوغان ڕە هەبوو کو ینی گاڤنی وها داوێت کو دەستگەیەن مؤسسên ئەمریکا yên parastinê yên diplomasiye yên berjewendiyên mühim yên Amerikayê yani gelek ew xweş aştiman û ewan heta rêl ber tiştekî digirt û paş de gav pê dan avêtin gelek fırsat diçûn mesela ji wê evê Kurda eweka gelek mezin kêşa ku yani mesela girê spî serê kaniyê wan re Efrîn û derê dinê ana belkî nizam ji xwe bê behs kirin mesela gare û ewan derê kutiyê kirin yanî rêyek vebû ku yanî pir Tirkiye serbestir kare têkeve derbasî hudûd bibe û li wan dera bixwaze bimîne di vê derecê de yanî ew bike bawer dikim ew xeta tradisyonî ya Amerîkayê û berjewendiyên Amerîkayê wek hêzeka süper ew ê Biden bide taqîb kirin bawer nakim yanî bi dereceyeka ku Trump dikir em bêjin Biden bixwaze û qebûl bike ku Kurd vî awayî bêşin lê yanî hudûdê ji alî Kurda de eger em bifikirin hudûdê wê ew e yani ew statûkoya ku yani Sûriye hudûdê wê xwe bimîne yanî ji wê zêdetir kes tiştekî sozê nade Kurd yani di nav Sûriyê de Kurd ji xwe re çi bistînin ê bistînin di nav Iraqê de Kurd ji xwe re çi bistînin ê bistînin di vê çerçevê de ye îja mesela Biden tiştekî divê em baş bizanibin Biden mesela wî Ewropayê heye mesela NATO'ya heye mesela İranê heye yani evana gava guh bide van mecbur îja wê guh bide di mesela Tirkiye Kurda da wê guh bide yekîtiya Ewropayê jî wê guh bide Ewropayiya jî guh bide Tirkiye jî yani ez bawer nakim yani Biden ji alî berjewendiyên Kurda û destkeftiyên Kurda tiştî gelek zêda ji bo Kurda bînin yani siyaseta global welê dike ku mesela NATO'ya mesela Avrupa'ya yek ittifaka bu Avrupa'ya re serokatîkirina pirsên global de mesela Çînê mesela Rusya'ya yani ew dikeve hêjêrtir yani bêjin pirsa Kurdî belkî bi serê xwe mijarekî fireh û girîng e bi rastî girîng e yani belkî gelek insana yani ê ku alaqedar bin wek akademisyen wek lêkolîner wek ên ku bi heqê insana ên ku bi heqê di mafên bi taybetî jina alaqedar dibûn dîtibûn xwendibûn dizanîbûn heyî û tiştekî çawa ye lê ji bo însanên em bêjin nedibî ew ê da zêde kesî eger bîstî bê jî dizanim û jî naveroka wê çerçeva wê û tiştê ku bi xwe re tîne nas nedikirin ew bû sebeb ku yani ew îptalkirina vê peymanê ji aliyê Tirkiye ve hatî bû sebeb ku gelek însan îja rabûn li ser vê sekinên xwendin û ana meriv dibîne ku li ser gengeşiyekî münaqeşekî kûr heye û ew bi serê xwe baş e wexta meriv lê mêze dike rastî peymanekî gelekî bi fireye çerçeva xwe bi naveroka xwe tijîye di mana gelemperî de ez dibêjim û gelekî ewkên peymanên navnetevî ji beyanname mafên mirovan ê yekîtiya milletan bigire çi beyanname biryar û evên yekîtiya Ewropa henin û ên ku li ser mafê mirova mafê zaroka mafê jina wana hemû referans nîşan dide referans digire û li gorî wî çerçevekî datîne ku kapsame fireyî nêzî sîh sayfa heştê û yek madde bi bendê xwe bi gelemperî ji bo her kesî mühîm e ji bo
حقی مافی مروایی که دپارێزی ji bo nirxên demokratîk ê mirovatiyê ê cîhanî ku diparêzin bîme lê bi taybet ji bo pîreka ji bo jina em ji ên bo dünyayê da ê welatên ku îmza kirin dewletên kirin bo mihîm e û bi taybet wekte ku ji bo jinê Kurdan mihîm e ez dixwazim dûra werim ser vîya jî îrewada meriv dixwîne bi rastî têda nirxên ku fikrê însana bîr û baweriya wan çi dibe bila bibe nirxên wek genel hevbeş têda hene ku meriv xwedî li wan nirxa derkeve ji bo wê ev Kurda û jinên Kurda rast û rast eleqedar dike ji ber çi ji bo ku jinê Kurda yani dualî dibin taadayê danin dualî dibin zulm û zordariyê danin yek welatê wan yani welatê me Kurdistan dibin ew kê daye hakimiyeta hinek dewleta daye û koloniye û huquqa koloniyê têda derbas dibe û di vî welatekî wiha da jinên Kurd ji ber nasnameya xwe ya millî zulm û zordarî û teada dibînin ku peymana İstanbulê da yek jî ev bi tiştê bingehîn ser wan tiştayî an dûya jî welatê me diwarê aborî da diwarê civakî da yani li gor Tirkiye û li gor welatiyên em bêjin pêşteçûyê wek Awropa diwarê aborî da paştemayî ye hên gelek nirxên dema feodalîzmê aşîretiyê tiştê ku li îro nemimkin e ku meriv xwedî derkeve hê jî di civata Kurd da henin û ev tişt li ser jinên Kurd bi taybet tesîr dikin jiyana jinê Kurd tesîr dikin di vî mane da peymana İstanbulê bi naveroka xwe bi tedbîrên xwe bi mekanîzmayên xwe bi evkên tiştê ku dayê ber xwe ji bo jinên Kurdan mihîm bû em bêjin têda dibêje ku kesê ku bi kimlik bi nasnameya xwe ya millî kesê ku bi nasnameya xwe ya cinsî kesên ku bi nasnameya xwe ya civakî û kesên ku emrê wan piçûk be bi zorê bên zewcandin kesên ku bê dilê wan be zewacê tiştê wiha hemberî tiştê wiha ye ev tiştên wiha jî di civata me da heye di civata me da em bêjin berdelî bigire çi mar dibêjin ya jî wekî wexta qalin dê bigire yani hê gelek ciya da civata me da yani wek keçik wexta didin wek nirxekî wê aborî heye û gor ewkî di wî hereket dikin ev adetên kevin be û em bêjin serdestiya mêra be di civata Kurd da zordariya bave, birayê, aqrebayê derdore wana hemû li ser jiyana jinê Kurd bi rastî teng dikin zehmetî tînin û problema derdixînin û ser da jî jinê Kurd diwarê aborî da evkên bi girêdayînin bi mêrê xwe girêdayînin ya jî bavê xwe, birayê xwe, aîla xwe girêdayînin serbestiya wan a aborî tuneyî wexta kesê ku civatê da serbestiya wî azadiya wî aborî tune be di gelek wara da tê girêdan û mehkûm dibe roma jî em bêjin îstîsmar zêde ye tacîz bêtir heyî mesela namûsê bi xwe
خو بسری خو پروبلمکی مزنه دناو کردا دا بردلی وکم گو بسری خو پروبلمکی مزنه و سر دا تبی وان همو تشتین کو جواتا ما کردا دا هیه بیجا روشکی فیلی هیه شر هیه کردستانی دا جیه کو شر هیه yani asker و polis و hêzên devletê gelek cara destdirêjiya cinsî dikin. Yani em hemû dizanin ku yani wek ez nav nedim navê navçeya bacera lê em tev dizanin hinek ciyada keçên Kurda çûn xwe intixar kirin wan salên dawiyê da intixar zêde bûn. Sebebê wexta meriv dikolîne ya askerekî ya zabitekî ye ya tîmekî taybet em ya yekidinê destdirêjiya cinsî kiriye û jiyana vê keçikê herimandiye zindan kiriye û ji malbatê ji civatê û ji evkê ji wexta piştgirî nestîne ewk nebe û bi serê xwe evekî mezin e yani eybekî mezin e tek çare dimîne diçe intixar dike jiyana xwe qesdê jiyana xwe dike weda van tişta hemûya meriv dide berçava yani hem ji şartên civata me û civata wek me got diwarê aborî û civakî da paşta me alîye û serdestiya hêzên dewletê kolonyalîzmê werkirine ku jiyana jinên Kurda kirine wek cehennemekî yani ev peymana İstanbulê hinek rihatî danî hinek serbestî danî jinên Kurda ê ku hêdî şiyar bûne xwende ên dinyayê taqîb dikin ji vê hukmên prensîbên û armancên peymana İstanbulê istifade dikirin. Belki em mêr bi taybetî me taqîb nekirîne lê jinên Kurdên ku wiha aktif di wan tişta da henin jê lêgerînê dayê tiştê wiha istifade dikin li gor wê rêxistinên sivîl ê pîreka ê ew ê ava kirine henin û ji wî ewkê jî xur wek bingeh qebûl dikirin. Tiştê wiha gava dibin welatekî de Tirkiye da jî îndirek be jî bi vî awayî tesîra xwe li ser Kurda dibe û Kurd jê îstîfade dikin. Di wî manê da îptalkirina peymana İstanbulê yani belki seraserê Tirkiye da dinyê da ji bo mafê pîreka mafê mirova ji bo nirxên demokratîk nirxên humanîst însaniyetê evekî qayîbekî bû yani lindabûyînekî bû lê ji bo Kurda û bi taybet jî jinê Kurda lindakirinekî bi taybet e îro belkî civata me jinên Kurd bi her awayê tevê ku min got ê ku wî tiştî dikin henin nehatin wî seviyê lê sibê du sibê dikaribûn pir baş jê îstîfade bikira û di qadê navnetevî da jî derketiba heqê xwe biparasta. Spas. Spas. Kek Bayram tu çi bêjî? Destpêkê carekî divê em binêwî xet bikin ev mesele ne mesela jina ye ev mesela mirova ye û eger eslê xwe da gerekî mêr jina zêdetir xwedî li vê meseleyê derkevin ji ber ku ev mesele yani têkbirina gavekî medenî ye vêca mafên taybet ji bo jinê divê peymanê da hatibû naskirin Tirkiye pêşî xwe yek pêşengê vê karî danasîn rastî jî wisa bût İstanbulê de eger em bînne bîra xwe lê piştira ji wê karî yani ji wê gava medenî gava sivîlîze gava pêşkeftî paş ve gav avêt
mesele divê meriv biya min divê çarçoveyê de binêre û ev mesele ne tenê di destê jina da jî bihêle jin derkevin ser piyasa mêr berî jina da divê xwedî li vê meselê derkevin. Bêguman eger ku jin di bernamên wisa da amade bibin ew dikarin pirsgirêkên xwe zor û zehmetiyên xwe ji me zêdetir û baştir pêşkêş bikin û da ku pêdiviya ihtiyaciya vê peymanê baştir xuya bike. Lê li ber min ev meseleyekî di warê demokrasiyê de warê mafê mirovî de meselekê medeniyetê ye. Niha ev wekî tecikekê destpêkê de we pêşkêş kir ev biryareka Konseya Avrupaya. Konseya Avrupa 47 endamê xwe hene. 47 endamê xwe hene. Eva ne Yekîtiya Avrupaya. Yani Yekîtiya Avrupa jî di navayê de ye Konseya Avrupaya diye. Yani Belarusya û Kırgızistan, Kazakistan ne têda yani ew cumhuriyetên din hemî endamê vê elîne wextan mêzekin ew cumhuriyetên ku vê peymanê hetanî anha qebûl kirine غینê Bulgaristanê endamê Yekîtiya Avrupa hemî hetanî niha di yani kirine perçeyekî ji hiqûqa xwe ya navxweyî û Türkiye berî gelek dewletên Yekîtiya Avrupa endamê Yekîtiya Avrupa bixwe vê tiştî di meclîsa xwe de derbas kir ama yani ji vê derê paş ve gav avêt wextê meriv li nexşeya wan welata endamên Konseya Avrupa mêze dike ê ku vê tiştî hêj vê peymanê li welatê xwe nekirine perçeyekî hiqûqî em dibînin ku gelekî wan yani welatên ku ne bi sîstemekî demokrasî têne rêvebirinin. Rusya yek ji wan e mesela. Vêca çima li Bulgaristanê ev peyman hetanî niha nehatiye cîvecî kirin alî hiqûqî de nizanim. Nokta herî mühim li Türkiye jî nehatibû cîvecî kirin jin daxwaz dikirin ku peymana İstanbul were bi cîvecî kirin yani li Erdogan bê ku qanûnê xwelgor wî çêke betal kir yani vê peymanê. Li Türkiye di meclisê de derbas bû perçeyekî ev peyman bû perçeyekî hiqûqê lê evî wan şidand em dibînin van salên dawî Tirkiyeyê ne tenê vê warî de warên din de jî warên maf û azadiyên bingehîn û çerçeva maf û demokrasiyê de Tirkiye her diçe yani ji sala 1916 vir de ji wê ewî paş dikeve sîstema wan teng dibe û pêra ya herî dawî rastî ev biryara ku di şevekî da yani bi imzayekî serokê Komarê Erdogan hate dayîn ev yani li derve jî me hemiya di medya derve de jî me teqîb kir yani wek lêdanekî wek Belê em ne li Kurdistanê dijîn ji ber ku em ne nava gel dane û em nikaribin ji nêzik ve bişopînin lê gor em ji derve dibînin ez dibêjim girêdayî hin noqtayan hene. Yek ji wan kampanyayê li Kurdistanê tê meşandin ne kampanyayek baş e yani ji bo gel derziyê li xwe ke û a duyemîn gor ez dişopînim kampanya bi zimanê Tirkiye li gund û bajarokên Kurdistanê gelek kes hîn zî Tirkî nizanin bi zimanê Kurdî gerek kampanya hebin ev zî dewlet wek zanin ne amade ye ne raziye û nahêle kampanya were meşandin mesela dersên Kurdî de em zanin
çi devlet çi aniye serê Kurda nayê dibistanan nayê dibistan vebin û bi kêmkirina dermana ye yani vaksîn tiştê ez zanim vê demên dawiyê piçek zêde bû BioNTech, Moderna û vaksînê yek du diyê din hene ez tiştek ez zanim ji Çînê zî gelek vaksîn anîn lê vaksîn zî kêm bû li Kurdistanê yani girêdayê van tişta ye lê tabî hîn kesî hene naxwazin derziyê li xwe xwin hin kesekî dijî tibê ne dijî ilmê ne ew zî hene lê ew ez bawer me hejmara wan kêm e wexta ku eşkere bê insana were gotin fêda vê derziyê aufklärung û bi zivanek însan jê fêm bikin were gotin Kurd amade ne derziyê li xwe xwin çunku pandemî belayê serê her kesî ye insana dikujin û gelek Kurdî bi pandemiyê mirin. Bele. Selmin Xan tu çi dibêjî? Divî barê de. Ez ê wekek Mehmet dibêjim em ne li Kurdistanê dijîn lê van pevajoyan meriv kare ji dûr ve binirxîne û tiştê ku meriv dibîne ev e ku Kurd bêxwedî ne yani ev bêxwedîtî xwe li her cî û di her qada jiyanê de xwe nîşan dide û çima wiha dibêjim ji ber ku yani şarêdarî ne destê Kurdan daye û dibistan girtî bû û zimanê zikmakî agahdarî bi zimanê zikmakî qet tune bû û rewşa gundan û rewşa bajaran cudayê mesela ji bo gundan meriv karibû çareseriyê dî bigere û li Ewropa dahî henî hereman da biyanî kem diçin yani ji bo li xwe derzî bikin vaksîn ra bavêriya wan naye yan jî agahdariyê bêparin ji bo van hereman basên taybet hatiye danîn û li wir doktor û wazîfedarên tenduristî diçin ji bona ku xelkê agahdar bikin û bê ku wext veqetînin herkes dikare here nava basê yan ji nava van navên dan û derziyê li xwe ke li herêmên Kurdan li Kurdistanê tiştekî wiha min nebihîstiye kare hin deran de hebe lê bi giştî nineye yani çareseriyên cuda agahdariyên bi zimanê zikmakî û vekî de jî rewşa aboriya xelkê herkes nikare here bajer heqê bilêta xwe bide û rewşa perwerdeyê yani xelk çi qas yani tê digihê ku ev ji bo jiyanê wan baş e yani gelek agahdarî digerînin henî li hember vaksîna Çîniyan Sinovac bigumanin dibêjin ji Kurdan re ev vaksîn şandibûn awil hendik şandibûn û ev vaksîn bû destpêkê de yani gelek sedem hene sedema herî mezin ez dibêjim bêxwedîtiya Kurdanê û li gor rewşa Kurdan agahdarî nehatiye belav kirin û vaksîn li her derî neçûye û rewşa xelkê û belengazî xizanî pir têsîr dike pakêtî û perwerdehî û her tişt yani wexta meriv bêxwedî be bê statû be û di dereca duvem da tê û dibe nebe her çi kes dibêjin herkes li ji bo tenduristiya herkes devlet kar dike û herkes vekeve lê di pratikê de ev cudabûn xwe gelek caran Kurd ji diyara nexerîbe serdana Amedê her cara dewlet serokkomarê dewletê çatê Amedê em wer dinirxînin em dibên qrîzik nav wan de heye na qrîzik navxeyî û kurmanca jî ji demek dirêj de kirin aparat ji xwe bikardînin van hatina jî ev ên wereyê serokkomarê
AK Parti devleti 2005 rahat amede hafıza xo binirxinin binirin emi tam bikin bu psikolojik kurda psikolojik amene و جوی برداشی جو جوی 2005 برداشی چه کارکری بلیه و ایجاجیات به شیر ملای جزیری دنگ دا کرده bana خاپینو کبنه yani با خاپینو کنه ایدی کجی نخاپن از ورد زانو و تخمین دکم اساس دسپیکا ایده اقتدارا ve şahı devleti je dolma bahçe despek je büyük andıra heditin avan despek adrayı icar kut dedi nakhapın bes kut perçe perçenin nerser hebben je belavi pur hoş me lehev radık yani az ne bavarım ev iktidara je kurdara tişki bine گلو جلگوری تا پیواتف شکر بی گوری تا او شیرا هاتی خوندن او مساج او مساجا کو دایی لگری نکینه نه مساجا کنه نه حاضریا دمن پیشمنه نه دور ده حاضریا ازویا دخوازم شیرو بکر او مساجا او هاتنا آمده جمره via nişandı de mesela komari devlete çu NATO NATO çu tişki pozitif negatif o dezvala bagariya jber ve yeki kriza navxayişi duxazib ser kerde bertaraf bu ki devlet serketiye profesyonel kurda tımdaki aparaj kura ev caraji ev yani jboy Kurt aparat nebin mamoste. Jboy Kurt aparat nebin dibe Kurt çi bikin? Az ve bejim yani narine şeş ve haşte ekime Demirtaş jber mesela katliama Kobani bang kır. O gel vi banga devi denga gır haş şeş ve haşte ekime keko دیروکا کرده دا ای نزیک دا شر کرده ای نزیک دا پر بالکشه yani züve derişin da devlet dağırker li Kurdistan'ı meşruiyet kurda sivil saha kurda bloka kır ama jber ve yeki devlet serketiye bunların namı li Bakur Kurd binveçu İzer ve balayı da doxazı jukura bikar bine u nav devleti da dışağın şağı embejin Avrasya hatta Avrasya feri u hatta edeni embejin Çin abi do hatta Ergenekonji muhalefeti yani az xazım diye bejim جحد شغاجي جكردارة تشتني كان هي هيا كرد بلوقك خو مشروع و حقتي اوانك اف دولة شاغا اجانا قونجي شاغا اوراسياجي المجخورة بكاردي نها ترك دولة ترك دو مشكلة دو جور مشكلة وان هي لقل كردان یک مش problemi Kurdistan. Türk gelek baş Türk Arap Fas gelek baş zanın ki Kurd devleti xwe dixwaze. Na piştî salanê not ji xwe ra Türk problemek tir çêkiriye Kurd. Kurdê henderan, Kurdên metropolê mezin. Kurd cîranên me handikapî demokratîk in. Cîranê me bi taybetî Türk devşilme mankurt ez izah nakim durudirê çünkü nav apo gogol ev mankurt behs dike çiye yani evey regezê wan cuda be fakat bibine tiştek din yani tarîxê xwe ji bîr bikin
nasname sosyal û mecbûrî xwe ji bîr bikin û bibine tiştek din. Yê Tirka wisa ye. Wîla niha ji xwe re dibêjin Türk û dewlet di destê wan e, Kurd ji bo wan kompleksek mezin e. Çünkü li wilate em nikarîbûn hem ew Kurd bikine Türk. Çünkü Kurd bi nasnameyê xwe ülke derêber. Bi nasnameyê xwe berdewam dijî ew polîtikayê devletî Türk derçûbû. Kurd li ser nasnameyê netewî xwe organize ye. Yani yek tanzîm, du tanzîm navê tanzîm nayenim. Ji ber vêya niha Kurdên metropolê mezin bi hatinê wan û bi rûniştinê wan bi taybetî li hilbijartinê dawî ew nîşandan xeynî Diyarbekir û Kurdistan niha li metropolê mezin jî Kurd hêzek organize ye. Kurd ji nasnameyê xwe dev ji nasnameyê xwe bernade, demokrasî dixwaze, yeksanî dixwaze. Ji ber vêya dibe numûneyê xirab ji bo cîranên mankurdê xwe jî. İhtimal rojek Çerkez jî fêm bike, Pomak jî fêm bike, Albanê jî fêm bike û ew çimentoyê xeletê ew palyatîfê dewleta Türk ji nav biçe. Ji ber vêya ew terör dixwazin Kurd tenê li Kurdistan ne. Li metropolên mezin jî Kurd terörize bikin. Ev şehîdê me yê hemiye. Yani bawakî plankirî ev van tişta dibin. Jalî devletê an bawakî plankirî dibin. Devlet bi vekilî dibêje. Li parlemen dibêjin ev 6 milyon hemû divê bêne kuştin. Niha ew partiyên siyasiyê Türk eger welatek demokratik be yasak dikirî tê girtin. Çünkü regesperestin, evin rasistin, vekilî rasistin. Erdoğan vekilî dibêje. Hemû Doğu Perinçek bi vekilî dibêje. Ji bo wan Kurdê herî baş, Kurdê miriye. Çünkü eğer Kurd bimînî berdewam be, ev devlet ve letûpet be. Nikare duru dirêj bijî. Ji ber vêya ev şehîdê me heniye. Maalesef li sosyal medya hinek tiştê Kurda dibînim, yani bi zimanê bi rastî bi zimanê dijmin qise dikin. Ew keç hatiye kuştin, tenê qetil kirin, tenê ji ber ku Kurd e. Nabe em ya ji bîr bikin. û ew şehîdê me hemû. Yani ev rast be rast êrişekî ne avaya HDP êrişe ser gelê Kurd e, gelê Kurd. Êrişe serê Kurd e, hiç HDP, MDP. Ya ji bo Tirka em hemû Kurd. Evê behsek Kurd bikin, bibe nasname, çünkü em çawanê zanê li hemberê me komplekse ev devşirme hene. Em bi nasnameyê xwe dibîne ev, dibîne neynik. Li metinêrin û bê nasnameyetê xwe dibînin. Ji ber vêya belê ev herîşe dijî Kurd e. Kurd e. Baş e. Kekeya yani li ser van gotinekî û me got û wekî xuşka xecê got. Yani wek xuşka xecê jî dibe êrişekî plankirî organize kiriye. Yani salekî zêde ye polîs li ber wê avayiyê nobetê digire. Lê 2 saetê de nelwiriye. Nêzî 5 deqe êriş çêbiye war min bihîst ku yani piştî 5 deqe polîs li ciyê bûyerê xwe nîşan daye. Yani tu çawa dinirxînî vê êrişê? Sanî ne tenê ew tiştê ku ew rastiyê ku hûn baş dikin tiştekî din heye rayaderên berpirsên HDP İzmir. Ez ê werim Murcî yani wek Erdoğan tehdîtên Erdoğan ên wezîrê Hender. Qestem ne ew yani ev wana fark kirin ku hinek dora bînayê ew ê HDP digerin û keşfa dikin û zemçi yani fark kirine û müracaatê ew ê kirî yani polîsê kirinê ku parastin xwestinê. Xuyayê sê-çar hefteyê ev hereketê wan ji aliyê Kurda hatî tespît kirin. Lê
لێ دەبێ ئەم تشتێکی ji bîr nekin. Dewleta Türk yani karakterekî wisa heye ku tiştekî xecê behs kir kekmedî tu te behs kir li wir divê hinek tiştên xusiyetên taybetî yê Türkan bibîn. Temaşa bikin berê 15 sal gava xirant dîn kuştin. Ew ê ku kujer heman ifade daye ku divê me bi serê xwe kirî eyn wek kujerê wî. Na ferqekî heye, ferqekî heye. Ew kujerê ku hirant dîn kuşt, paş wî de eskerî hebû, genelkurmay hebû, mît hebû, hemû hebûn yani walî hebû. Tenê hirant nedizanî ku ew bê kuştin. Yani dervê wî hemû zanî bûn. Lê kujer yekî genç biribûn wekî yani bêjî ku eva ji Ermeniya hez nake û refleksê wî rabûyê îca mecbûr mayî yekî kuştî. Lê ne profesyonel bû. Ew lawik ne profesyonel bû. Lê ew ê ku nahatî li İzmirê hadîse çêkir bi xwe çûyî li Raqqayê, çûyî li Helebê, çûyî li wan dera şer kirî dijî Kurdan. Bi xwe ew ê yani însana kuştî xuyayê gelek kuştî û di malperê wî de jî hem Twitter hem Facebookê xwe de bi dehan tehdît li hember Kurda heye û vekirî dike yani vekirî dike. İcar tabii ew tenê nebû lê dewlet na wisa lê hat ku ji ber ki Erdoğan yani insanekî wisayê ku pêşî hadiseyekî dibe di sê roj yan çend saet yan jî çend hefte disekine dixwazin nabzê xelkê bizan bi ka çi dikin. Mesela Kurd çi reaksiyon nîşan didin hember vî tiştî. Ew ê ku plan vî tiştî kiribûn ewana yani dixwastin Kurd yani derkevin kolanan ew jî şiddetê bikin, ew jî tiştê bikin. Wekê dema piştî 2015 yani devlet bi destê xwe ew bajarên ku hatin talan kirin, wêran kirin, hemû şert û şurûtên wan ewa wê çare devlet bi xwe çêkir. Pêşî bi silahên PKK serbest kir, kontrolê PKK serbest kir, wê çare em diçûn dihatin Kurdistanê. Min dîtî yani li Diyarbekirê ew ê kontrol dikirin, militanên PKK bûn. û polîsî dengê xwe nedikir. Ew rumuzê wan hebû di ser riyada tiştê wisa dikirin yani gerîla êdî derketibû hatibû bajêr. û devlet çavê xwe girt û piştî wî ya tiştekî kirin me dît yani. Nêzîkî 400-500 hezar bar kirin ji wir, nêzîkî 10 bajarên Kurdistanê wêran kirin. Niha li wir ev hadise İzmir'de ev dixwazin bizanbin Kurd ev çi reaksiyon nîşan bidin. Mesela keçekî bikujî û ne tenê kuştin. Gava hatî kuştin gulebaran kirî keçik nemirî filmê wî girtiye, videoyê girtî nav hevalê xwe de belav kiriye. Li WhatsApp'ê belav kiriye. Yani ew qas tiştekî wiha li tarîxê de nebûyî sanî yani keçekî destê wî de silah tuneyê, tiştekî tuneyê tenê ji ber ki Kurd û tenê ji bo ku bi mebestekî wisa dişi ku yani bizan bike ka Kurd ew ê reaksiyonekî çawa nîşan bidin. İcar ev yek êdin jî ya li tarîxê Türk heye li hemberê Kurd. Ew hemû car wisa kirine. Sergirîne û hatin girtine yani Türk ev barbarê Türk wisaya. Bes vê carê tiştekî ferq dikir. Sanî vê carê çi? Na ji ber ki rejim ketî tengasiyê û li Tirkiye ew ê ku motora demokrasî, tevgera demokrasî Kurdin yani keç û gencên Kurdan e. Ew ê li kolananin, ew ê ji bo wekeviyê xebat dikin, ew ê ku ji bo nizanim çi li civatê çi dibe li hember wan derdikevin girseyî hemû Kurdin. Kurd bûyî motora demokrasiyê. İcar ditirsin piştî heftê Hezîranê dîtin bi çavê xwe dîtin eger serbestî zêdetir bibe ihtimal ew deng ji 13 dakevin 40. İca ew çawa bike devlet namîne Türkiye namîne wê çare sanî mecbûr e her tiştê Kurda qebûl bike. İca na rêyekî danî pêşiya xwe dibêje bi temamî em Kurda divê xelas bikin yani tu ew tuneyî tu müsamat tuneyî li hember Kurda. Çi li Kurdistanê bibe çi li Rojavayê Tirkiye bibe. Baş xuşka xece wek keya jî got yani ev êriş bi awakî din e lê yani
ew devê siyasetmedarên Türk yani di destpêkê de Recep Tayyip Erdogan ku digo hîn evya lêleye lolomaya wek Kurdî em dibêjin hîna hûn ê çi bibînin wê çi were serê we digo yani her çi xwaz ji muxalefetê digot ev gotin ji bo Kurdayê jî yani yani ji xwe wezîrê hundir zimanekê bikar tîne li tu derê ev ziman meriv bikar nayne yani hetanha her diye ji tişkî ne gotiye lê Erdogan do tiştekî got got maway me şermezar kiriye vê bûyerê yani nabêje min kiriye ew şermezar nake dibe partiya min kiriye way bes e yani naxwaze ku ev kesên ku Kurdar kuştiye şermezar yani yani Serokkomarê Tirkiyeyê yani tu ji bo van çi dibêjî yani ji bo siyasetmedarên vanên nîjadperest û faşîstiyên Türk Kurban devlet-i Türk û sınıf-ê siyasî Türk bi hemû yani CHP jî têda bi hemû dest ji Kurd şûştine û alaqey wan niha bi demokrasî nema piştê ev dîtinê Biden û piştê ku civînê NATO ve em behs bikin piştê wî hiç müessese nîne tesîr li wan bike ji ber vîya ev dewletê eşkıya bixwe Türk lev roje dewlet çêkiriye berdewam devletê wan devletê eşkıya bûye devletê haydut bûye yani tu bi ev dest pêkirîne bi talan bi dizî bi kuştin û bi devşirmeyê xelk guhertinê nasnameyê xelkê din dest pêkirîne hemû tarîxa devletê modernê wan jî wisa ye Topal Osman ke û hesab ke lew welate li du bajarê mezin İstanbul û Ankara du regezperest nijadperest bûne reis belediye hev İmamoğlu Efendi bê şerm dibe ez de neviyê Topal Osman'ım yani evê Türk evê ew manku ew devşirmeyê evê devletê Türk idare dikin niha hiç ew nema destê Avrupa dünyayê demokratîk dest ji wan şûşt ew jî ev derevê caran jî nakin niha vekirî ji ber vêya niha dixwazin evê xwe biparêzin yani evê li Anatoliya evê ji xwe re dibêje Türk dixwazin ev yekîtiyê wan biparêzin û çi kirine niha evê piyav soran dibêjin piyav kuş jerê profesyonelê wan jî hene niha evê daşanîne bi hezaran vekî ew qatilê dawî niha bi hezaran kes heye li bin xetê Kurd kuştine tade li jinê Kurd kirine dizî kirine talan yani wana devletê eşkıyayê sedê 11 hesab ke li sedê 21 wana her xwe li ser hest dibînin Ayasofya be şimşîr vekirin û dibêjin ev mafê şimşîrê me ye li aynî kat li Avustralya Surûtê millî marşê milliyê xwe digorin ji ber ku hesasiyetê aborojîn nahatibû hesab kirin Fransa rexne li xwe digire ji ber muhemiyek li şerê Cezayir hatibû qetil kirin çi zanim Brîtanya dawa lêborîn li Anzak dike yani du dünya heye niha û Türk ve li meseleyê NATO behs bikin Türk niha dere û şermê wan jî nema vekirî çünkü destê wan valaya niha em Biden dünyayê mezin dünyayê demokratîk gotin Türk azad e li zeytûn didize darên Kurdistan dibire xelk dikuje Kurdistan dagir dike kes qise nake baş keke yani wekte got ev kujêr dema wê keşka Delal Deniz Poyrazê qetil kiriye rêwê neyvî dikişîne û di medya xwe sosyal WhatsAppê de derdixe yani ev kes
دچل لسوريا بشتاري شهر دبا بالريان بيتي و ساداتاك و سلاح دشينا سوريا را يعني ممكنه كي دناف دولتي ده كسبي كسي ناسناك يعني فيها كاربا بسري خوان تشتابك يعني ممكنه كي دبي دما كو ايريش كير لور هنا كسي دنجي تنبه يعني باوري بچتاني جي بوليسار دو هونغرام بردن و بخوا شيء تسليم بيه يعني سديست يعني كارا يعني هنك جير بوتمن تي تسليم ببي اللي فانت شتابيج امت خلاص بكن داويه يعني ممكنه يعني قلت برجي يعني رسمي خوي بالسلاح باوك اتش تعليماتي دبين يا فانت شتاد ميديا سوسيال ده وشان دي لتلي كولينج در حق ويدا تشربيه يعني ودجمن انتي كي مزن ود ميديا خوي سوسيال ده اشكره كريك و ايريشك وساجي بك يعني تشتكي جناهاتي كده gelek vekiri ev çava yani çava luhundur çıkri mesela deriyen ku bi silahın mezin ev silah biz tabanca tnikari deri buya ve takbirindar biki yani desti biraz bejim çenteki mezin hatiye o polisa diyar nekre diyor çente de çiye nişan ne dana yok ne dana yani ev çente mezin bu çaniye yani nav çenteye de silahın din hebun ev tane nebu sediset dur evi hebun yani havalevi hebun şu polis süper hebun henek yani belki zani bun henek net zani le mesela ne mesela ev temsilat devleta Türk'teki yani ev sernaviye devleta Türk hati dibeci az kurda bukujum taada bikim az hovati bikim le devlet evi khadil min derkebe kes min nikar tişteki biki şu işaret evi tişti eva va çarpınç mehe Bahçeli Aliye Xuda Erdoğan Aliye Xuda Soylu Süleyman Soylu bana vaki çeteni bana idi devletinin bana siyasetmedarının vaki çeteyin ku herin insana bu kujun mafya hareketlik vaki mafya yani tü normen normen demokratik şu ne bu normen yasayı vani ku hey gora viyaji tevnager yani gora yasa eftişte kudikin çen abi mesela Bahçeli radı hember Kürdan nicat perestiye ki le tişteki le hember viya çen abi yani Erdoğan ki icarlı ver be Bavariya mı devi yani Kürt vi mesele vaki tenej bu hember HDP buyu و tane vanan hedef girtiye bu mesele bu şekli tamaşa nekin ev lehember Kurdayı ve ev berdam bikin lever de Kürt juhra çare seriye ki bibinin yani Kürt de lehember evqas hovitiye ki heye yani pevis nakem binirxinin sanij her tiş belli devleteki destani ser hamu ahu nirxin Kurda و قیمنا که دخوازی وانا بده سکناندن دنگی وان در نکرد یعنی نه türlü İstanbul nikari de metroya da tnikari bir kurdi kısa biki legava dine mi baskır da aynı vakta beri 5 sal 6 sal li İstanbul legava müzahara çedekirin sernavi HDP desti vanda ji amblemi PKK begirir ji amblemi Kürdistan'ı begirir ji amblemi Nizam Abdullah Öcalan bir her serbest bu. Beri 5 sal. Lenaha hati noktaki usaki Kurd nikare zamanı huveki. Dikarın eriş bikin tabukujin. İcar ev merhaleki nuhu duvi varida Kurd siyasetin Kurda dve reki jurabbin. Mesela min tiştekidin heye na devlet ev devleteki pır bebavi. Yani devlet usadiki ku Xuyayı ev iktidara Erdoğan ji çav derxistini. Leda aynı vakta tehlike heri mezin pırsa Kurd ji bovan icar dixwazin Kurd qîma xwe bi CHP bîne, bi İYİ Parti bîne, bi İmamoğlu bîne, bi nizam ew Ankara bîne ku li wir hemû daxwazên Kurda daxîne jêr. Tu daxwaz namîne. Sanî tenê dibêjin em demokrat bibin yani hûn jî Kurdin berê 5 sal herkes got ez em Kurdin. Tuna iro nikari beji em Kurdin. Yani lever deve siyaseta Kurd jixura reyeki nuh bibinin. Bele. Baş.
خوشکا خجه یعنی ام دزانن او پیواژویا هفته حزیران پشتیوی چه بو یعنی ممکنه که پلان اردوان دیسه هبه که وی پیواژوی به ایریشین بوسا لهمبر کردا لهمبر کسیندن پیک بینه و جبو که دیسا دنگی خواه بلند بکه و دستلاتاری خواه برنده ممکنه که افتش ببه دما که احمد داوود اغلو پشتیوی ایریشه شرمزار کرد گوتن مادام که تو شرمزار دکی و چاقی دما هفته حزیران چی بیا وانا جی بیجه گوتن جی احمد داوود اغلو یعنی ممکنه که افجی پرچه که پلانه که ارگانیزاسیونه که وی اوکی وی پیواژوی که کار بچه که اردوغان دخوازه ویا بکه بله لترکیه نظام او نینه احتمال هر بجارتنی نبه يعني بجن سال 2022 دم اردوغان مجبوره بکه اگر نه که شانسی یتنه که سال پیشیه ده لو ماجی یعنی مجبوره 2022 ده بکه مهدي اوه تو ده بجه لولاته لناو او ملته کو ترادیسیون دموکراتیکه هیا لناو او ملت بکارده اوه يتخورا ده بجه ترک لجيانه خواه یک حركة بزط نوعي توجري ديمقراطية والنبوية دولة مقدسة خلاص فيها يا الرئيس أردوغان بقرا أردوغان حتى أنها حتى أنها شو خاصية والنكرية جبر ويا çünkü libera أمبري أردوغان غيني كرد يد نينا أوبوزيسيوني تركني يعني وظيفة أبي حسابك ملتك لسدي بيستوياك بيس در سدي دنگوان رگز پرستن نجات پلی راسیستن iyi parti MHP Kurdofobia ki mezun dra Türkiye'de heye ku ne tane be kuştune de medya sosyalde irişi wandikin de her qadide yani. Ama la humuci yeki jibir nekin evse salı davi li Ankara Hortek kuştun jiber böyle gore strana kurdi digre. Strana kurdi. Ada pazarı da kurreku bavek jiber gotin. Balaku bu kurdi pevi ya. Evet pevin ev hatına kuştun. Ev karkere ziraat jiniler ledan yani jiber veya ev taze ev dizana devleti Kürt Türk. Bir Kürt nikara Kürt bir ke devşirme. Evet. Diterse Kürt nikara wana bizorji carekdim bişine Diyarbakır, bişine Batman, bişine Mardin. Eli İstanbul için nikara bombardıman evvel Diyarbakırlı, Surkürlü, Cizreli, Batman, Pekra, evvel nikari bu, nikareli İstanbul, Ankara metropol bike. Diasporayı Kürt, eğer bir ara çılsal az dibejim çiyaye nüye Kürt, diasporaya. Düşman diasporayı Kürt gelek getirse bu metropol. Saddam li salani hafta Kürden feili, Sedan Hazar Kürden feili ev Kürde derkız, Kürt. Jiberçe çünkü Kürden feili. Yani Jibagda'yı, kastata Jibagda'yı. Jibagda. Çünkü Jibagda damazrandını KDP. Yani hemu hezen Kürt bir piştivani feili. Gelek tışlı Kürdistan nikaribun bikin fakat li Bağdat dikirin. Jiber ya Saddam beri hafta u penç خوش فعلی رزق خلاص کرد. جبریا اوی ترک دوی بینا کیاجی گو دوی سیاسی کرد بتایبتی کردن دیاسپورا ام. Evet. براستی لگور من اره فرمو devam کنم. ام براستی جی وکی پیشمرگی چیای جارانی کردستان للدياسبورا طيبتي لأوروبا همو هذي خوا بيننا ميدان جارك دل مثلا فدراسيون السويد رياكتيفي بكن همو يعني اللي همو أوروبا دوي هم بجدي أو باري جران لسر كردن دياسبورا في أوروبا يعني. أري كيا يزول يك جوانا اللي براستي جبلي
ev hêzên tarîk û êrîşan li dijî Kurda pêk dînin normal dina. Keke Hanifi, yani tabloya ku Kurdistan têda ye tabloyekê pir talûkê xeternak e. Kurdistan federe, Kürdistan, yani jî Kurdistana federe hêviya sed salî ye boya Kurdan. Em zanin, yani çend sed hezar qurban ji bo vê prosesê hatine dayîn. Îro hêviyek li wê heye, îro zemînekê azad li wê heye ji bo çar perçeyê Kurdistanê. Îro ciyê serbilindiyê ye ku em dibêjin li wir perçek axê me azad e û miletê me xwe bi xwe îdare dike. Lê aliyê din em zanin ku yani çengek perçeyekê welatê me azad bûye, ev dewletê cîran û dagirker boy ku wî bifetisînin çengek avda her hewlî dikin, yani em zanin mêzekin axa Kurdistanê, yani coğrafyaya Kurdistana başûr sisiyan yekê wî ji xwe kontrola Kurdistanê da nine, yani Kerkûkê û Şengalê û Mahmûrê û gelek axîkê yani coğrafyekê mezin ji xwe hêzên Iraqê û Heştê Şavî Îranê dagir kirin, yani divê mesela ülkê da piştê Oktobrê 16 Oktobrê. PKK axa ku nuha destê PKK da ye qasî ku lêkolîn hatine kirin çaran yekê axa Kurdistanê ye hema bêje. Yani belkî li wir nüfus kêm e ama wek tu nîspeta axê bigirî perçekê mezin e destê kontrola PKK da. Êma ye destê yani Kurdan da ê ku fiîlî îdare dikin sisiyan yek e yani. Yani welatê me belkî dehan yek destê Kurdan da ne, 15 yek destê Kurdan da ne. Yani ew jî dixwazin bifetisînin. Tu zanî yani Tirkiye êrîş dike, İran zextê dide ser Kurdan, jêr da Baasê nû em bêjin. Şî dixwazin bi çi û bi nan û bi wekî din Kurdan terbiye bikin, bifetisînin. Yani ji bo vê yekê wata ez divê tabloyê da meselê mêze dikim, helwesta PKK yani ji min re pir bêwijdanî te yani. Pir gayri ahlakî te yani. Yani li wir çengek ya, çengek axa me azad bûye, çengek miletê me li wir ji em bêjin tirsê û qetîamê xilas bûne, tu ew jî pozê wî da derdixî yani. Tu ew jî her roj êrîşê wî dikî yani. Yani ev ya nayê qebûl kirin. Yani ev ya alaka wî kurdîtiyê tune ji bo vê helwesta PKK rastî helwestekê bêtalihî ye, yani bêbextî ye yani mar karî wisa bêje. Tiştekî din jî min çend caran gotiye car dibêjim. Yani PKK ji hebûna herêma Kurdistanê îstîfade jî dike. Mesela nexweşê wan, birîndarê wan tiştên nexweşxanan tedawî dibin. Em bêjin xwarina xwe tiştên bajaran tedarek dikin. Em bêjin peywendiyê wan ê Ewropayê li ser hani ev ya boy ku tiştekî dizînin ez dibêjim. Li ser Erbîlê tiyaran dişin tên. Yani ji bo wan jî stareke herêma Kurdistanê. Îro li wir em bêjin destê hêzekê din da be acaba PKK karê li wir biştirê karê vê îmkana hareketê manevrayê bibîne. Yani PKK wata vê siyasetê dimeşîn Tirkî dibêjin bi vir piyê xwe dixe yani. Yani tişîwsa yani derê aqilê. Asisiyan jî tabii mesela aliyekî başûr e tabii. Yani li wir jî mixabin daha berê jî me got li wir jî yek dengî tune yedi mesela PKK'da. Yani henî partî hene ku vê meselê dixwazin wek mesela PKK û HDP destî şam bikin. Hala bûkî çi eleqa HDP û PKK'ye? Yani îro Amediyê PKK bi xwe jî pir dixwaze ku meselê bîne ku ev mesele mesela me û HDP. Mesela axa ku îro PKK têda ye, axa HDP'ye gelo. İro Amediyê derodora Amediyê çiyayê Metînan axa HDP'ye, malê HDP'ye mi? Axa Kurdistanê ye. Li wir hukmraniyê herêma Kurdistanê heye, li wir îrada miletê Kurd heye, Kurdê başûrê Kurdistanê heye. Yani li wir çol nine û li wir malê HDP nine, malê Berzanî nine. Yani ji bo vê yekê yani şaşiyekê aliyekê jî wî jî heye. Mesela HDP û PKK pekî
mesela evde kariye dohoqe zaxoe Ahmediye Evsinor قد يعني كي على قدر ناكي قد قران على قدر ناكي يعني حكومتها هرما كردستاني اوجي شريك على قدر ناكي چرا دبي مسئله دا هلوسته که مشترک پک ناینن چرا دبي دا یک دنگی تبنا گرن ام زانه کو مثلا پک که وقتا فرصت بینه aynı Süleymani da jitke yani salim beri edlur bum mam celal gotun ku havale me PKK re hevditin tıkırın ve geryan PKK erişe wankır lur çen hab peşmerge yani ke kuşt yani lurji yani koritiye keye yani dibejin sanki emsalar ebidin KDP emer had bibin halbuki KDP zayıbı be yani keji zayıbı be kadar ama behve gredaye yani yani ke ne be KDP ne be KDP ne be yani ke ne be هدو هف تمام دکن لی اوسا کوریتی که کو اوسا نرینی کتن که کو و مسئله که حیاتی مسئله جدید خوازن لهمبر هف بکار بینن لهمبر یعنی سیاست اندافایی دا بکار بینن yani bu bankavazya medbe evi bejin yani Herema Kurdistan'ı parti hükümet aftore siyasi lur yekden bin hevden bin lehember PKK'ci lehember Türkiye'ci lehember İran'ci yani bu perçe olsa nekin paymal nava Türkiye u PKK u İran u falan bevan u emji bakur emdve PKK buğazın yani televir çe safi kriye tu lur çitki yani liber hükme şer'i çekdari xlas bu liber edi hember ve teknika peşketiya Türkiye ve zamanı edi tu nikari çiyanda bisitri qada siyasete freye imkanat heye iro 6 milyon Kürt embejin paralel PKK'da embejin parti denge ortada HDP Türkçe ve imkanat hep karnani Türkçe Çiye Kürdistan'ı Bakur Jiberda'ya Türkçe ve ökera Sarevan deşini başvuru Kürdistan'ı. Yani MV dve bankavazi zahte zede bkin. Raya geçti em zedetir dve meselede heşyar bkin. Em bange kitla PKK'ci bkin. Yani vek mgot euro kazancı Herema Kürdistan'ı dest biçek PKK'ci zarar dibine. PKK nikare lur bisitri. PKK ev euro imkanatı ku Herema'da bkartine evji ondat ki emmi ondat kin. Yani dve emjive siyaseta galat kor vegerin yani seridazi PKK vegere u dve mesele da em ısrar bin ez ökeci rast nabinim mesele ki bejim ku yani hani dbejin KDP çıra erişina ke İroş xo devleti dagirker tuhazın ku ev bukevizlik he yani bu ve ki erişa PKK'li ser KDP'ci devlet tuhazın KDP'ci erişip ke çünkü her halükarda Kurd ondatkın, her halükarda Herema Kurdistan'ı ondatke ki erişke blabke. Şu ev tahammüda Mesut Barzani ji ev kavi befratiya ji ev zani ku leiske ke mazın heye, dezge ke mazın heye. PKK dve mesele de vak embejin hecet bkartinin vak embejin haleti bkartinin ev ji hatta desite naxwaze bikeve ve dabke tuhaze ve mesele biriye diyalog safi bke. Hak. Prostaviyev. Hinki tişler tabii amade jninen. Cana karime de işte zahmet ebe. Amten kotin ki amzede bejid ben bekle zarar ki binecwe. Cana mer dukhazat ben khazı ev cübenel sermuna civi davuma. Yani gay kezi daha suçlar ki devamım besıldan elve bu. Cana mer düve nafsalada. Yek şey yani destiladar nimi veyatne. Yani destiladari got da evkakat da khaz katej destiladari etne be. Evtine ta azat tabii. Kürt azat tabii. Kürt geri de silah değil. Şekli için beraber. Otonom ve federal devleti şekilde kaldı. Yani gava evve de silahları emce par ve kinek parça kice negre o em ve ne de silahlar müşkura valla ticari azat nabe. Her cari ötüş kişiler var egot. İro gavadın tegu ki se mesela çem parti iro binabe manda Kürdistan'da 5-6 parti varım. PAK, PSK Partiya Komünist Kürdistan'ı, Parti Demokratik Kürdistan'ı, binavi yani. Her partine. Gerek parti yani binavi yani. Navi onda Kürdistan'ı. Diyedika her o konsolosu Türkiye levleri. Yani diğer konsoloslarına olan ala Kürdistan'ı dalakan devleti. Yani tiştekine kadar ya hayretmeyi. Ama devlet yaşları ve silahlarım gavaz bu kasım ister serbestlik. Gava goz ne fazla Türkiye serbest bağıfı be mesele.
جبر ویکی گرک ام مشروعیت اوی بلاب کن لسری که روی پیشی مرد بیشه مثلا لسر بویرا کو منالاخ شنر کو چوب سرته کردکی گوشر کو بدر کردستانه کو ماتمای ما برسیفینه دا yani 8'inde da servi hattı çafkınat berdane. Gava govea siyasetli ve kodi derkebe. Yani kesi gove berteki nişandana ve gotne gotile kodi derkebe. Mesela do elazi ez ve havale kimine bravuriye baroyame em her du tane bu kesne bunlara. Ev camir malumat evine verdi. Ama çi keseki cemacine gitti. Em tenaktetin em çün müziyet evleyi jüdere hatın avaya dadgehi o amjede bu evar xod derkedim seri. Vekile meşan hapse kirtige zindani emci begere hatın malakom hatın Diyarbakır. Şimdi böyle vekil bizim yani gava koxadi derketin zede bu ya de bu. Yani embeci ki tane seri de go ki baroy me bertek nişanlı. Sırf ve girtine tane baroy me havra ki do levke bun tabi de eski şehir civine ki da bu pranel vedere bu go bana da huyani ki nivisi belabkına daha zede cihdi girte. Daha zede tesir kavi buna. Encam cibdana belki. Ama ilo bisabiye ser medya sosyal bir ev ki kanal ki benda ve civa karaviş ya. Herkes böyle dile okudu, herkes böyle dile okudu. Hadi müthiş gibi karan. Yani kesin o tweet ki davayca lüküçen ama şeydi. Dahuyani ki nade tişkili kanake. Fişkiri nade kesin giden. Yani ev kadar küçüğe vere gittiğine kadar dadge hep tane okudu bine. Ne tane dve mesele dahi. Gelek mesela da. Şaradarı bir başarı hep tane okudu hareketin. من اوا سروک بارویا دیاربکر مخوند وی پشگیری خو نشان دابو باور کم بیوی نزانم tabi yani nişan gelekın ser raha nişanda gelek nişanda mukhan tebeka yani gelek nişanda gelek nişanda le acidum ya qonaha ke yani beriya şesti beriya hafte مدگو شرق doğu مدگو doğuda baskı var تعدیل لروجهلات yani damat teyadle xo asasi tedxwast beji Kurdistan le emhen atbu yaqonahe ev gotna rojelat jid bu sedeme ku der haqq merda ceza vekirin مجدگو هرمامه دیر باید مجدگو هرمامه bölgemiz اللي باوركم جرى في شي 1907 ده يعني وها فكري جواتا كده دعوه كده ده كونغرا تيبي كو ملعب الكريم جيك جوان از دزانم كو لبدره دجن بيجي كردستان باواي گلمپري جوي اوي دركات يعني بين ویجا ایرو بیا مال به هزار دمه قناخه که اوکیه حتی وروی دمه هویدارم دمه که نزدیک ده هر کرده که کجه بپرسم بجم ورا کردستانه و از کردم بیکو گوتنی خو نرم بکه و او بکه راست وی دمه باور که به اوجی مجبور بن وک گلک جیا وک کانادا کو هبونا کوبکه ناست که وک چزانم گلک ولاتین اوروپا یا هولندی حتی دمکی بری فلامانو او دندک ما بون ورن درکی ولا بدو کرن ناوی هرمی وانه نه دو پارلمنتو هی وک دولتک وک اوک ولاتکی دموکراتیک نادیسال یکیتی اوروپا دا لبری gerek siyaset peşengi bir kez bir kariyera. Gama peşeng siyaset peşengi ne kez bir kariyera cevap tane kudu mine. Eka siyaset kekrufat siyaset medareci kekrufat veçe. Ya tiştek wez bejim şu wezi got ve saati şunda gerekem xodil hebuna xwe derkerin yani qatem gav şunda gerek nebejin yani em bixwazin xwazinin tiştên xwezayî ne yani ez li Diyarbekirê hatim edinê diya min Kurd e bavê min Kurd e kalkê min Kurd e ez çi bikim vaya net bijartina min e yani xwezayî ev hewî û hebûna min ji xwezayî tê ez li Kurdistanê hatim edinê Kurdim yani ez li Hollanda batama dinê diya min
Hollandi bana, bavê min nizanim Filemenî bana, ev din çi bana, ez mava tiştekî din. Lê ez Kurdim, yani ev gerek li hemî derbê gotin û herkes gerek bêje vekirî û eşkere bêje. Yani ev hinek berê ku te got, yani dema dedekoyê da Feqî Roşxwar doğu devrimci kültür ocakları digotin, ji bo vî zî malik li wan xirab bû. Evê ku doğu digotin aynı tiştê ew dikirin, evê ku Kurd bigotana aynı tişt bibaye. Yani lê ev demekî dûr û dirêj zî hûn dakir. Belkî ji ev kêye zî, yani ev Cumhuriyetê vir da bûyerên ku li Kurdistanê qewimî demekî dûr û dirêj gelek tişta zî wisa da seknandinê ev nekir. Lê vê saetê şûn da, yani çawa ku wek Cemîl Taşkesene, wek Hifzullah Kutume, kek Emîn pir rast dibêje, di van bêrine gerek gelek kes xwedî li vana derkeve, xwedî li vana derketin, xwedî li hebûna xwe derketinê ye. Yani şima vê mehkemeyê de bi hezara kes neçûn negotin em zî wek Cemîl difikirin, em zî mixabin, yani tiştên ew çê dibin, em lê xwedî dernakevin. Ev ya pirsgirêkekî pir mezin e. Gerek em gotin û kirênên mezî wek hevdû be. Yani em çi dibêjin wer zî bikaribin bikin. Bir şekilde gerek em xwedî lê derkevin. Eger em xwedî lê dernekevin, wê derkeve her yani. û zêdetir zî vê saetê şûn da di nav gel de em kar û xebata vê tiştê bikin ku her kesî bêje. Herekî derî bêje ez Kurdim, yani wer tiştên xerîb ne tenê li Tirkiye, yani ew problemên Kurdan ya dinyayê ye. Mînakekî ez bidim, carekî belkî kek mimtaz xeberawî hebe, carekî em peyivî bû min bes kiribû. Sala notu 6 notu 7 bû, ez çûm migo ez vîze bigirim herim Sûrî. Li wir çend hevalên min hebûn, ji min re davetname şandibûn, migo ez herim wan bibînim. Ez çûm konsolata Sûrî, min pasaporta xwe da, min vîze talep kir. Dîl pasaportê nêrî çêbûna min Diyarbekirê. Got tu Diyarbekirî? Min got erê. Got tu Kurdî? Min got erê ez Kurdim. Sekinî got ma Kurd hene. Ew ku wer got ez wisa matmayîma. Min got ez nehatime vira Kurd hene tu nene bi teregên geje bikim. Lê gava ku tu dibêjî Başka kekan resesava. Ha, az fazla despeke evi despektim. Yani ambijin iradeke milleteki heyeli deri. Tu kefata jira verne, rakhni min hebe emahamiye hebutun hebe. İradeke irade ilaji ambijin destalatargen ye herimi da bilna ve kurda namzet dertkevin ve namzet hemu ciyoğu digre bisertkevin. Jare devlet dagirken be her şeye be her jureye İrada milleti Kurdun peydiker. Ev lu jare dama bereji nihaji keseki vekil namzet dertkevin hole ku der hakemanda zaniyari van seri hatta bir heye mehmiye heye gelman heye ger ve esas ejibe icazet edin tekevin evi helbjafine bir helbjafine bitar bikevin bu sıra namzet evan yani partiyen evi dagirkara bu şeveye hazliken idare yin kolonyalizmi bir şeveye ki vekili liser milleti Kürt ev bikin. Bisepilin yani gelek rahatı de hemû dünyada tişik bursa çebiye. Dema İngilizce da çebiye vali ku nakandana vekirin ve deri destişan kırını le teşekkür edeceklerin şey herimeci juan herimaji insanın ki huvara danışandırı van hey le nasyonalite van ki zanbeki Hindi ya belki Afrika'da Fransız evdikirin yeki legal van kartır van destişanlık le Bakır Kurdistan'ı mukabil etiş pervajaviye insanı hati gete sarık şaradari ya praniya vanje juan dava evkirinin خلاص bunun derketen derba mukabil ev tişteki zulm zordaga irada ki liser irada milleti Kurdike ve evti devam kirer. İcazı ve sedem edri em berelvi alimize bikin irada milleti Kürdül Bakır Kurdistan ben petekire. Yani belki bu despek lazım bu te az irada ve evi
razı anne razı bıraktı. Müşkul gelek halen diye çarşavıyla miro tu keseki tu hezeki ne kara vejeki bana irade milleteki MPP'nin temyiye velatı koloni dikara ve şeydi ve muhafaza emri koloninin milleteki lagıtına velatı lagıtırıyla jiber ve sedem eji tu irade medesi medetine eğer bana devlet bana irade mehabana tanzim ve hukuk bana evet işte ne kadar sermede bağlanıyor. Yen nokta yediğimi bu tarihi ezbi vejim destişan kırna yen cigiren sekreteri ya cigiren serok ji aliye dina bu burası hiç garip değil. Yani ev devlet ji damazradır hatta iroros ser inkar kırna milleti Kürt avabiye. Jiber ve sedem ve jidama ki navi Kürt ve çekibine Kürtatici ve evan insana nanakin onali veleri. O Lubakır Kürdistan ece ihale ki çekiren evan bercevendi yokucu ma hakki Ali Kudayı verden evet şirket kare kuduken ev kare kuduken ve em kare kuduken berce veruvaji ve işte em çi kare kuduken ve çi şevedi kare kuduken ev jiji tanzim ederbaz ve zakateki netevi derbazı zakateki Kürdistan'ı derbazı ve bu şey em kare bersiveki Kürt beden daget karar ve kedine biraz az tu imkanı ve mecali ne benim çünkü de her şey veyda tu bes helbizatına besar tabi evet destek olursa yani karakterden daget karar olsaydı velatı kolonyalist ustana ve şey veyce tabi gene bu mağrib ne bertekenlen ser civaka sosyal medyacite bilakırıncı ternake bersibnave خطرين به نبى ملته ده أبراسوني كي وسابة بخابن أبي راسوني كي دما نبى ملته ده شيء أبي تشتجي من بخونه اللي تشنجر على زاتن ديك مذاكرة تماشاكرة أبي تشتجي نديته لي أو جا عجزبونا ملته جا أبي يعني شرداري كي نهان الكردستاني بخابن بدرس هذا كده هاتي مشانه حتى إيروروجي جوي درجة عجزبوني كي زده هي جبر مثلا کی خودی درکتن نه بری 10 سالی بود بری 10 سالی بنا به 700,000 10,000 انسان درکت کلانا اوان جوته بود ملت شر مالخرابی خندقالجی çıkanları ki gerek mezediyken جبر مثلا میجی هیوی کی everyone هاتش کندن reaksiyon olan ha veki berinin o ki getri maji vegabe veki beri gelip kurtmele ve merabi aleci bibine le ali neji dagı kare koduken bu mu geleke sürpriz ikilene le kare koduken emji kare koduken kızar bilmesi. Spas. Belki tahsin Diyarbakır'ı dven kayyum o tayin kirin ben pekirina demokrasiye icar ev tayin kirina van bürokratan jderva anina van ji حقارت لمدبه جمارة دبيجن هون از بقايدي وان بيجم من في قوتني صح كريه جدوي خلقي اجوي بوندم دبيجن هون جري زكالينا ونكارن خو اداره بكن ام انجا هو اداره بكن تيچ بيجي ككو Yani tabii ev gotini cenab-ı tedbije te goymeji yani çıra bürokratı hoş dervani hatını çıra karkeri hoş dervani hatını çıra ihale haddedin derva tamam. Carek iş bu velatı ki embejin icraatı ki baykırıya demokrasiye ve gene demokrasili velatı hebe. Yani burada carek problem ki yani Türkiye velatı ki demokratik anla. Yani belli düşük sale devra Osmaniyan bugre yani 1839 burada Türkiye Xas Partiye Rojavay dünyayı ve demokratize dibim ama hatay roji tu demokratize nebiye. Yani biz ki dema şer sar qadiya Sovyet tek şu devleti derdora Rusya güç na jekatiyan o herkes Polonya bugre Romanya Bulgaristan o güç tevun endami kiti Avrupa ile Türkiye yekşi demezrenere o ki embejin
Yekîtiya Avrupa'ya destpêkê da dema müracaat kiriye Britanya ne müracaat avî tune bûye û Tirka müracaat kiribkî wî çay navî Avrupa Ekonomik Topluluğu bû li heta îro neviye yani tu neviye endam jî û tu endametiya ji bo endametiya wî jî tu hêvî nîne. Yani sebep Türkiye piskirekî wî esasî hene mesela Kürt li pêşiya li Türkiye demokrasî avakirina wî qelekî ye heta vîya çareserineke bi şeklekî li Türkiye demokrasî ne pêş da diçe ne bingeha wî xurt dibe û carna konjektürel me gava din jî bas kir carna hinek evkê konjektürel dibin carna hin gava dabêje lê mixabin û demekî derbas dibe û te belki eger gavekî pêş de av dibe sê gava jî paş da diçe. Ji ber kî di esasê wî de demokrasî hezm nekiriye û cudatî hezm nekiriye, fikrê cuda hezm nekiriye em bên vana tu xalekî hezm nekiriye de herkes de qalibekî da gotiye gerek û herkes Türk bin û divî qalibê da tev bigerin. Yani ji bo jî mesela Qayyûma belê li vê dera em bêjin helbijartinekî çi ye bu helbijartin çiqa helbijartinekî demokratîk e ayrı mesele ama li vê derê millet hinek helbijartin lazım tê ji vê re hurmetê bike belê ev sandıqê hatiye lazım tê bi sandıqê biçe ji vê re riayet nake esas mesele zaten ji vê dera dest pê dike nekî te ji vê re hurmet nekiriye û te vana ji wezîfê stendine te ne hiç de hêviya gel divî warê de biryara xwe bide te hinek anî hatine li vê dera kirine desthilatdar te gotiye hûn îdare bikin. Ev camîrana kî tîne bi kî re dixebite çawa dixebite o mesela wî ye. Yani esas mesele işte em bêjin yani Qayyum devletê tayin kiriye ama cîgerê wî amedî be mesele çareser dibe gelo ya da em wî çay dibin zeka me wî çay normalize dibe gelo. Ne wisa ye mesele ne wisa ye ev li mêzekirina meselê de şaşîtîkî heye yani karsazê me dema îhalê nastînin qêrqêrê dikin yani ama karsazê me wî çay îhalê distînin gelo çiqa millî ne ew jî tiştekî din. Yani problem ne divê dera de problem li cikî din e zaten welatekî dewletekî ticari demokrasî gorî şêweyê wî ava nekiriye û nemeşiye problem divê dera de ji ber kî welatekî din û milletekî din dagir kerkiriye. Problem divê dere de pir serviya jî bawer nakim em pir zêde gelek spas ke ji bo vê programa hewa programek wek pirsiyarek ji bo alêma Kurda ve gelek giring e û divê em ser baş bifikirîne pêşê de sersaxiyê û dilxweşiyê malbata نوا شهيدات والحكومة هريما كردستان لا تخازن وخد الرحمة خالوا بكي وجهوا جند باب شهيد البد بارك جيرانه الدرب جدا هند الشهيد 11 شهيد وبريندار وبيشمرجه وخلكه وابو خال سر خدا دوام كرد باش سر بكي وبوارك جالك جيرانه ليه ام كرد وك ملت ام وجد زانينه روشامل هرما روشلاتانه و در روشامه یا نتوی و یا جواتی و یا دستلاوک سیاسی تبدا هر واقعات کسر مدت هم پیتیشینه لیل میجوا مده گلک واقعات و گلک بارین وها گران سر مده هاتینه ملت کرد و هزین سیاسی و ملت خوابه تجاری رادست دجمن خو نبونه و به دجمن به بزانن جم ملت کرد رادست تو قوتا نبه ایرو اف واقعات سر مداتم جل منطقه مین قرچوق و گوندین سر ملت مدهاتی سبب که وهده دست پیک امزانی اف مسئله دحشه 1914 ده هات در کتن پیش دحش وقتی هم بحثاوی که راسته حرکت تروریسته نافنتویه
gelek tiştên pişgiriya wê de hewaz dehşewat çi hene wextan behsa dehşetkin cenabê te ji behs kir ji rewşa welatê me tê em va derd û belat keşe ew rewşa çi ye em hem zanî êk jî wekû mêjoa me Kurda de cara ewir pêşî ye destketekî wekî li Başûrê Kurda wek destketekê me herê bilind û nirxgiran e û destketekê ber bi dewletbûnê vetişe û federal sîstemek nav qanûnê navnetînê qanûna Iraqê de ji cih getiye lê vê de problema îro em ser xwazî gengişê bikîne mesela mada 140 em hemî zanîn herêmek ya nîvikiyê axa Kurdistana Başûrê Kurdistanê ye lê ew mada 140 sebep çi heta niho wek qanûnî lêpirsî nehat kirin lê ewadî wek referandum ser çênebî gelek hat xwazin ev milletê me girêdanê Rûşewek Kurdistanê bin an jî yê dewleta Ereba binin ev mintiqekî gelek giring e timaya nêva wek di alya dem ji wê mabên nava di angira de bişota nêvêna di rûbara de tên maye bêxweyî maye ev bêxweyîtiye hece yê xweyê esas milletê Kurd e sebebê heta niho Ereba qebûl nekin referandum çê bin ser vê mintiqa mada 140 bê şik ji tirsa wata çimku min herêmeka Kurdistanê ye xelkê wê Kurdin xelkê wê Kurdistan e lê ji berê pê de dewra Sedam û heta niho em zanî gelek demografiya welatê me bi zûrê hatîne guhartin nüfusa me hatiye derê xistin nüfusên Ereba anîne tê de cihkirine lê tevlî wê jî heta roja îro jî nekarîne wê herêmê Kurdistanî bûnê bixetînin wê herêma belê vê jî ji me re nîşandan bê em jî Iraq û an ji wek qanûnî ew madde hatî qebûl kirin bê ku biçin referanduma cenabê Mesûd ve hatî kirin û Kurda ve hatî daxwaz hatî kirin ka milletê Kurd serxwebûna xwe dixwazin an naxwazin ka çi dixwazin e wê referandumê jî referanduma serxwebûnê va min em behs de aşkere kir mintiqên Kurdistanê ne aşkere kir nüfusa ve xelkê wê danîştvanê wê xelkê Kurd e hayên dîjî heyn kemne tevên diye heyn çi Ereb bin çi Türkmen bin çi ji an em ji Asûrî û Ermenî yanî grûpên me ew hemî wekî bijî kemne tevên Kurdistanê ne gurumin ne ku xweyê Kurdistan e Kurdistan ew mintiqa ji diyar biya mintiqekî parçeya Kurdistan hem alê mêjûyî hem alê destnîşana referanduma serxwebûnê ev hemiya îzbat kiriye lê ji bo çav mintiqa çareserî jê re nayê dîtin ew meselekî siyasî ye meselekî navnetewî ye meselekî ya hîş pirsa wê nehatiye çareserkirin wextê pirsineyê çareserkirin li vê meselê de xweyê wê ji pişkeva dîbe mena gûrê qanûnî lazim bû wekû ji berê ji beriya em jî hatina dehşê an ji beriya referandumê Kerkûk û em mintiqê xaneqînê ew da bikevin ji beriya hingê jî wek ev mintiqe sê nokta gerek divê bêne parastin ek mesela peşmerge ye ek ya ceyşê Iraqê ye ek jî ya quweta navnetewî Amerîka van e mena wextê ev her